Selama Xwedê li ser we be guhdarên hêja. Temaşevanên qedirbilind ez îro awa bi kurtî dixwazim mana sûreyê Fatîhe ji ciwanên me re îzah bikim. Em heroj di nimêjê xwe de rojê herî hindik 17 cara di nimêjê xwe de dixwînin gelo mana vê ya çi ye? Mana wê ez ê bi kurtî ji we re bêjim. Belê Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Xwedayê ku Rehman e yanê rizqî her kesî her tiştî her mexlûqî dide Er-Rehîm e û ew kesên ku wî nas dikin serê xwe jê re datînin jê re ebdî dikin bendetî dikin li wan tê rehmê. Kesî ku wî nas neke serî bilind ke dawa xwedatiyê bike qanûn û nîzama deyne Bêje ez qanûn û nîzama Xwedê qebûl nakim, elbette yekî Xwedê Teala jî li wî nayê rehmê, cezayê wî çi bû cezayê xwe bikişîne. Belê, elhemdû çiqas hemd, sipasî, pezindayîn heye tev lîllahî rebbîl alemîn, hemî ji Rebbê alemê re ye. A Rebbê me tenê ne ne Rebbê alemê, çiqas alem hene, Çiqas kaînat heye, ji bilî Xwedê çiqas mexlûq çêbûne, Xwedayê Teala Rebbê temama ye, Rebbê me tenê ne ne. Er-Rehman, me got çi? Me got ew ê Rezaq e, rizqê her kesî her tişt dide. Er-Rehîm jî ew ê ku li bawermenda tê rehmê, kesê jê re serê xwe datîne tê rehmê. Malîkî yewmîddîn, tek xwediyê roja qiyametê ew e. Yanî tek sê sahibî dibên tek jê re. Tenê gotin ya wî ye. Yanî gelekî dibêjin şêxê me me xelas dike nizam dike dorê qutiya kibrîtê nizam dike cêba xwe dike çavê xwe dibe çi tiştê wer tune. Roja qiyametê tek soz sahibî Xwedayê Teala tenê ye. Ji wî zêdetir heqê kesî tune xeber bide. Ha piştî Xwedayê Teala îzna pêxembera bide Ku em hero di sureyê Beqere ayete kursî de dixwin ya di men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznî ma heta ku îzna Xwedê tune be heta Xwedê îzin nede kî yê ku rabe şefaetê bike. Kesekî wisa tune ye. Bo vîya jî ew kesê dibêjin em ya şêxê me ya nizam sofiyê me ya nizam kîyê me Seydayê me, melayê me wê qiyametê de ji me re şefaetê bikin, temamê wan derewa dikin. Lewra wan îzin ji kê xwestiye. Ew çawa dizanin ku Xwedayê Teala wê îzina wan bide yanî. Ev ya bi taybetî yek du du xoceyê Tirka hene pir derewê wisa mezin dikin dibêjin roja qiyametê ya ji roja hesab û kîtabê wextê meleket yekî bigirin bibin herin Wê min her bavê ji cehennemê bêje ez ji terîqeta Nexşî ji baskê Xalidî me wê derhal bigirin berdin. Vana tev derew in ji kîsê Xwedê derewa dikin. Vira dikin çend ayet şûnda wê dibêje yuxadi'ûnellahe wellezîne amenû bi van vir û derewê xwe dixwazin Xwedê nigere wê Xwedê û bawermenda bixapînin berê tenê xwe dixapînin. Ku em bên vê ayetê ez ê zêdetir şurove bikim bi ser înşallah. Vana Tev derewa dikin. Roja qiyametê tek soz ê Xwedê ye, îzna pêxembera dabe wê şefaetê bikin, îzn nedabe nakin. Îyyake ne'budu we îyyake nestaîn. Her ji te re em îbadetê dikin, her ji te jî alîkariyê dixwazin. Kesên erebî xwendine dizanin di gramera erebî de pêşî fiil, fail, dû re mef'ûl tê. Ê di vir de mef'ûl beriya fi'il û failê hatî, wextê mef'ûl beriya fi'il û failê were mana wê hesr dike. Îyyake, her ji te re. Her ji te re. Yanî ji xeyrê te ji tu kesî re na. Ne'budu em îbadetê dikin. We îyyake nestaîn em her ji te alîkariyê dixwazin. Ji te zêdetir, ji bilî te ji tu kesekî alîkariyê naxwazin. Tu kevî tengasî ya Şah Abdulqadirî Gîlanî ya Xewsî Hîzan ya Xewsî Xeybîya ya Xewsî nizam kê derê, vana giş derew in. Tev derew in, tu kesek nikare li hewariya meriva were, me dî hinekî xoceyê tirka dîsa dibên dibên meriv diçe ser mezel ji miriya ji dikare teleba alîkarî bike vana derew in. Binê sûreyê Fatihe viya red dike. Xwedê viya red dike, Quran viya red dike. We iyyake nestaîn em her ji te alîkariyê dixwazin. Ji Xwedê zêdetir ji kesekî din alîkarî nayê xwestin. Ihdine sıratel müsteqim. Ya Rabbî tu me têkî rêya rast. Rêya rast kîjan e? Rêya pêxembera ye, rêya Qur'anê ye, rêya kîtabê Xwedayê Teala ne. Ew rêya Xwedayê Teala bi wasita Cebraîl aleyhîsselam ji pêxembera re şandî Xwedê me ber şefaeta wan bixe, aha sîrata misteqîm rêya rast viya ye, ji bilî wê rêkî din e rast tune ye. Kîjan rêja Xwedê bi xwe şirove dike sîratellezîne en'emte aleyhim rêya ew kesê ku te nî'met daye wan, nî'metê te, kerema te ser wan e. Kî ne ew? Pêxember in. Ma ji pêxemberî nî'metekî jî wî meztir êdî heye tune. Ev nî'meta herî mezin pêxemberî Xwedê dawê kê ew e. Em têke rêya wan. Xeyrî mexdûbî eleyhîm ne rêya wan ê ku tu ji wan acisî, tu ji wan hêrs bûye. Wele dalîne ne rêya ew kesê ku ketine delaletê ji Quranê zêdetir, ji dînê Xwedê zêdetir rêkê din ji xwe re dîtine, ew rêya na. Rêya kê? Sîrata musteqîm rêya pêxember e, rêya ku Xwedayê Teala şandiyê ew rêya ye. A ya Rebî tu me têkî wê rê. Ji bilî wê rê, rêyê dina temamê wan batil in. Xwedayê Teala me têke rêya pêxember e, bi pêxembera re ji bibe heşrê, me ber şefeata wan bixe. Amîn. Emanetê Xwedê bin.